Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana, însanê Musulman gereke zanibe çi jê re baş e, çi jê re ne baş e, çi helal e, çi heram e. Ya jî wextê tiştek di eqlê wî de hebe, bê wela ka eceba ev tişt baş e ne baş e, gereke çi bike, gereke bipirsê. Xwedê Ezze we Celle dibê Fes'elû ehle zikrî în kuntum lâ te'lemûn. Eger hûn tiştekî nizanibin, her ji însanê zane bipirsin. Çunku wextê ku yek ji zana bipirsê, yekê feydê ji wa bînê, yekê çekî duzenekê dê xwe. Bije însanê musulman gereke daîma îrtîbata wî bi kîtaba Xwedê re hebe û gereke bi pêxemberê wî re hebe. Wextê ku îrtîbata me bi va re hebe, wî çaxî em zû bi zû şaş nabin. Tabî em ê çawa îrtîbatê çêkin, em ê çine ba însanê zana, em ê xwe elimênin. Yanî ka eceba Xwedê Teala emrê min bi çi dike, pêxemberî wî emrê min bi çi dike, gerek em herine ba uzmanê va îşa û em xwe li ba wa bielimênin. Çawa aîle hekîmiyê me heye, Çawa wextê ku em nexweş dikevin em çine en doxtorê baş, însanê misilman jî wextê ku li dînê xwe pirsî gereke herê bi însanê baş emel bike. Suala xwe hema rast kele ji her kesî nepirsê. Herê ba însanê zana û li ba wa xwe yetiştirmîş bike û xwe bielmênê dînê xwe. Wêje di vê we'za xwe de dixwazim behsa hedîseke Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bikim. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê Innallaha harrama aleykum uquqel ummehat. Dibê Xwedê Ezze ve Celle bêemriya daîka li we heram dike. Yanî însanê misilman gereke bêemriya diya xwe neke. Çima Pêxemberê me di vir de behsa dayîka tenê kiriye, helbûkî heqê dê û bava pev re ya, Xwedê Ezze we Celle dibê ji dê û bavê xwe re qenc bin, We wesseyna l-însane biwalîdeyh, Me wesiyeta însana kir, me emrê însana kir, me got ji dê û bavê xwe re qenc bin. Di vir de Pêxemberê me dibê ji dayîka xwe re qenc bin, çunku di dinyayê de, di muamelê dinyayê de en ê ku teadel wa dibin pîrek in. Yani çunku pîrek ji ber ku fîzîkî olarak hinek zeîfbûna wa heye, ê nêr çi dikin? Teadê li wa dikin, heqsiziyê li wa dikin. Mesela bav rehmet dike, tê mêzênê zarwa mal leva kir, ji xwe diya xwe nexistine nava hesab jî. Got ji xwe em kurê wê ne û em mal malê me ye, mal leva dikin, nadine dê. Vêya mesela xweyê we hene, nadine xweyê xwe. Çima? Çunku wa zeîf dibînin. Halbukî Xwedê Ezze we Celle gotiye zilama gotiye heyra du behr ji we re, behrek ji pîreka re. Veya mesela diya te gotiye behra wê jî bidiyê de. Ê pekî tu çima nadiyê de? Çunku tu wê zeîf dibînê. Ji ji ber wilo Pêxemberê me aleyhîsselam dibê bêemriya diya nekin. Yanî heqê diya çi bê we heqa bêne cî. Însanê misilman gereke ji dê û bavê xwe re qenc bê. Çunku Îslam dibê di heq hene efûkirina wa zor e, efû nabin. Yek jê heqê dê û bava ye, ê di duwa jî heqê îbada ye. Heta alimek dibê ku însan îbadet bike heta ku bibe weke takî, weke mûkî, wextê dê û bavî wî jê ne memnûn bin, çûna wî însanî cennetê zor e, nakeve cennetê. Veya bikeve cennetê jî wê dereng keve cennetê de. Heqê dê û bava hewqasî mezin e, însanê misilman gereke çi bike ji dê û bavê xwe re qenc bê. Gereke nebe wela o to ya em vare ketine belayê, îxtiyar bûn hew bela xwe ji me divekin, huzûr ji me re nehiştine, yanî gereke ew zaro tehemula wa dê û bava bikin. Gerçekten însan mesela wextê zarokekê yetiştirmîş dike, yanî pê re sebir dike, tehemul dike. Yanî zaro ji diya xwe re çê dibe. Bin xwe de dikê, tu wî paqij dikê, tu temîz dikê, tu êvarî narazê, tu şîr didê. Werhasilî gelek mesrefê tu li wê zarokê dikê. Ema wextê ew zaro mezin dibê, ê dê û bavê wî jî çi dibin? Îxtiyar dibin. Yanî ew jî çi dibin? Çûçik dibin. Çûçik dibin. Çawa wextê zarok xeberekê 10 cara tekrar dike, tê mezinê wextê dê û bav jî hatine 70 80 weke wê zarokê çi dikin? Tişta tekrar dikin. Çawa tu tehemulê wê zarokê re dike, çunkî wî dê û bavî jî tehemul bi te re kiriye, gereke tu jî tehemulê wî dê û bavî re bike. Heqê wî dê û bavî gereke tu bêne cî. Yanî Îslam emrê me dike dibêje dê û bavê xwe re qenc bin. Rehmê li wa bikin. Yanî daîma ji wa re dua bikin, dua ji wa bixwazin, ev goreva însanê misilman e. Mesela wextê ku tu li dinyayê dimezênê, vanê ku bi dinyayê zend kirine xwe û vanê ku dunyevîleşmîş bûne, li dê û bavê xwe nameyzênin. Çima? Dibêje me re zeman qeybiye. Ez ê ça vî îxtiyarî re îlgîlenmîş bûm, ez ê zeman pê re geçirmîş kim, çima daîma ji bo ku bi dinyayê ketiye mesaja Xwedê û pêxemberê Xwedê nema dixê serê xwe, ji misilmantiyê dûr ketiye, çi dikê dê û bavê xwe dişênê Darul Ecîze. Nema guh didiyê de. Vêje ji ber wilo însanê misilman gereke öncelikli olarak ji dê û bavê xwe re qenc bê. Pêxemberê me aleyhisselam dibê Xwedê Teala bêemriya dê û bava ser we heram kiriye. Gereke hûn çi bikin? Hûn heqê wana bi cî bênin. Gereke hûn îteatsiziyê di qarşê wa de nekin, isyaniyê di qarşê wa de nekin. We men'en we hat. Û gereke însanê misilman heqekî ku gereke bidê, gereke wî heqî engellemîş nekê. Mesela Xwedê Azze we Celle mal dayê, gereke zekata wî bidê. Wextê li ba hinek însana tiştek bi deyn anî, gereke wa deyna di wextê wê de bidê. Wextê ku heqekî hineka stûyî de hebe gereke wî heqî engellemîş neke. Yanî însanê misilman gereke ji qarşî teref re deyndar nemêne. Yanî nebe wela ez ê vî tiştî xwe wê ji min re mêne. Çunku em tev bawer dikin ku piştî mirinê hesab heye. Di qebrê de jî hesab heye û li qiyametê jî hesab heye. Ji ber wilo însanê misilman gereke tiştê ku goreva wî ne men'e neke, tiştê ku heqê wî ne gereke men'e neke bidê. Wextê heqê neka stûyê wî de bê gereke çi bike? Gereke bidê. Û însanê misilman tiştê ku ne heqê wî jî bê gereke nera jiyê de. Yanî gereke bi heramiyê emel neke. Yanî tiştekî ku ne heqê te bê gereke destê xwe neavêje namûsa xelkê. Gereke tu çavê xwe neberdê namûsa xelkê. Gereke tiştê ku heqê xelkê bê gereke tu bidê wa. Heqê ku ne heqê te bê yanî tu ne feqîr î tu çê zekatê distênê. Pêxemberê me vêna dibê vêna heram e gereke însanê misilman tewessulê bi wî tiştî neke. Wextê ku heqê hineka bê gereke bidê, wextê heqê wî jî bê ji xwe re rajiyê de lê belê heqsiz gereke nerajiyê de û heqsiz gereke engellemîş neke, heqê xelkê engellemîş neke. Ya dî we we'del benat Zemanê berê însana zarokê xwe yê keçik sax dixistine binê erdê de, te'del wa dikirin. Vî zemanî jî mesela hinek kêmasiyê wilo çêbûne, çê dibin, yanî mesela ferqê dixê neqebêna keç û kurik de, ya mesela nahêlê ku mal keçika bihesilê, dibê mamê çima malê xwe dine kurê xelkê, helbûkî Xwedê Eze we Celle dibê mîras heqê pîrekayê jî. Yanî her türlü basqiya ku li pîrekê bê kirin û zaroka keçik bê kirin, ew ê na Pêxemberê me aleyhîsselam me men'e dike, dibê saqin wilo nekin. Wê Xwedê Eze we Celle roja qiyametê ji wê keçikê pirsê, wê bê te çi guneh kiribû û tu ketî binê erdê de? Bavê te çima te xiste binê erdê de? Bêje ji ber wilo însanê misilman gerek di neqebêna zarokê xwe de çi bê, edaletlî bê, te'dê li keçikê xwe neke. Û Pêxemberê me aleyhîsselam dibe însanê misilman. Gereke ji qîl û qala xwe dûr bike. Xwe ji dedîqodiyê dûr bike, xîbeta însana neke. Yanî sureklî tu rûniştî, tu seba însana dike, tu însana çekiştirmîş dike, ev ne ehlaqê misilmana ye. Însanê misilman terkuhu ma la ye'nî, yanî însanê misilman tiştê ku jê re ne lazim bê wî tiştî terk dike. Bi wî tiştî xeber nade. Pêxemberê me aleyhîsselam dibê ya rast biştexile, Yanî xebereke rast bêje ya jî bitevize. Sikûtê bike. Yanî sureklî hema ber zimanê min biştexilê, hema çi were ser zimanê min ez ê bêjim, ez ê xîbeta însana kim, ez ê dedîqodiya însana kim. Wextê got tu dibê ma te dîtiye, dibê wele min nedîtiye lê hineka wilo digot. Ya hineka wilo digot ka rast e, ne rast e. Ji ber wilo însanê misilman gereke dev ji dedîqodî û xîbetê berdê ev ne ehlaqê misilmana ye. Ya dî gereke însanê misilman zehf wilo pey tişta nekevê yanî wilo suala dikê ema sualê ku jê re nefeydelîne. Yanî mesela behsa tiştina dike ku ew tişt jê re nefeydelîne gereke terka suala boş jî bike. Yanî wilo süreklî gereke behsa mesela ka ev tişt çawa ye, ka ev tişt çawa ye, ka ev tişt çawa ye ama yek jê re ne lazim e. Gereke însanê misilman zemanê xwe va tişta jî derbas neke, meşxûl neke. Û ya dawî jî însanê misilman gereke malê xwe zayî neke. Yanî manayê çi ye? Însanê misilman gereke malê xwe di riya pîs de xerç neke, di îsrafê de xerç neke, di heramiyê de xerç neke. Çimku însanê misilman gereke malê xwe ji helalî qizinc ke û gereke di helaliyê de xerç ke. Yanî çawa ji helaliyê tê, gereke wilo di helaliyê de jî tu wî malî tu ketmîş bikê. Wextê tu wî malî heba bikê, boş bidê, hem di vê dinyayê de tê rezîl bê, hem jî li axretê jî wê suala wî malî ji te yê kirin. Yanî mesela em bêjin tu li vê dinyayê maldar î, tu çi dikê tu wî malî çê li qumarxana xerc dikê, li zinayê xerc dikê, li îçkiyê xerc dikê, li tiştê pîs xerc dikê, Ê tu li bahîsa xerc dikê werhasilî cîkî pîs ku de ye tu çê wî malî li wê dê xerc dikê, hem tu li vê dinyayî malê xwe xeyîb dikê, dibê filan kes bi bahîsê leyîstiye deh trilyon deynî derketiye. Yaw madem kî deh trilyon di destê te de hebûn veya mesela diha zêdetir hebû te çima malê xwe ji xwe re di helaliyê de xerc nekir? Tê çi ji bahîsê fêm kê? Ji însanê misilman gereke malê xwe jî di helaliyê de xerç bike, wextê ku vana neke hem li vê dinyayê jî wê rûreş bê hem jî li axretê wê rûreş bê. Ji însanê misilman gereke çekî duzenekê bidê xwe. Gereke li cîkî noqtê deynê bêje bê wela piştî vê saetê ez ê tiştê baş kim. Çi? Ew jî navê çi ye? Tobe ye. Yanî însanê musulman gereke tobe bike. Xwedê jî dibê tûbû îlellahî tewbeten nesûha. Yanî tewbeke saxlem bike, dev ji va çîroka berde, dev ji va xerabiya berde, dev ji va pîsîtiya berde, xwe bixe zilam, zilamekî qenc. Ema zilamtiya te jî gereke li gora îslamê bê, li gora musulmantiyê bê. Wextê ku zilamtiya te ne li gora îslamê bê, ew li axretê feyde nadê te. Ji ji ber wilo însanê misilman em gereke tev de çekî duzenekê bidine xwe, Xwedê Eze we Celle me bigerine ji wa însanê rast, durust, saxlam û Xwedê Eze we Celle li vê dinyayê jî û li axretê jî me mesûd bike. Xwedê Eze we Celle hefza me ji agirê cehnemê bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.